ئێستاش گفتوگۆی بابەتی تەوەری سێم لەگەڵ میوانەکەم لە شاری قامیشلۆ بە سوپاسەوەکەم. هەڵبەت لە دوای ڕووخانی ڕژێمی بەشار ئەسەد، سووریا بۆتە گۆڕەپانی ترانزێتی وڵاتان، ڕۆژانە چەندین وەفد یاخود نوێنەرایەتی وڵاتان سەردانی دیمەشقەکەن و لەگەڵ ئەحمەد شەرع و نوێنەرانی ئیدارەی ڕاگوزەری سووریا کۆئەبنەوە. لێرەدا ئێمە مەبەستمانە بزانین کورد لە کوێی هاوکێشە و پرۆسەی سیاسی نوێی سووریا ئەبێت. هەڵبەت ئەحمەد شەرع لە دوایین لێدوانیشیدا ئاماژەی بەوە داوە کە پەیوەندیان بە جۆرێک لە جۆرەکان لەگەڵ هەسەدە هەیە و هەسەدەش هێزەکانی سووریای دیموکراتیش ئەبنە بەشێک لە سیستمی بەرگری سوپای سووریای نوێ. هەڵبەت من میوانەکەم زیاتر شارەزایی لەو بارەیە هەیە بۆ پێی لە بەڕێز وەلید جولی لێکۆڵەرە لە ناوەندی فڕات بۆ توێژینەوەی ستراتیژی. کاک وەلید سڵاوت لێبێت. سلاو بڕێز. زۆر سپاس. کاک وەلید با لەوەوە دەست پێ بکەین. تا چەند گرنگە هەڵبەت ئەمە ڕۆژانە باس دەکرێت تا چەند گرنگە لایەنە کوردیەکان هێزە کوردیەکان لە ڕۆژئاوا بە یەک ڕەنگ و بە یەک دەنگ بچنە دیمەشق بۆ ئەوەی کورد داهاتوو یاخود پێگەی هەبێت لە پرۆسەی نوێی سیاسی لە سووریادا؟ ڕاست بەڵێ. یعنی نها یەک هەلوەستا کورد و ئەم بێژن ئەگەر حتا یعنی وەک بێ بەلگەیەک سیاسی هەڤبەش بە کورد وەک کورد دەرخینن نە تەنێش بۆ شامێ پێویست یعنی نەش بۆ شاما ئانا گەم یاش دەستلاتدارا گۆک ئانا شامێ بجی بوویی نە تەنێش بۆ وێ نها دیالۆکا شامێ هینا پر یعنی پرۆژەل پێشیاوێ نان وەک کەم دزانن بریارا نابنەتەوی دو دو پێنجی و چار حتا ئانا یعنی دەولەتێ نابنەتەوی و هەرەمیش تەمامەتی هینا ئەو وە پێ دگرن دبێژن گەرەک ئەv بریار بداوی بێ ئەv بریار پێک بێ. پشتی وێ پشتی هەلوشاندنا ئەسەد ئەم دبینین بۆ دو ڕۆژا دێ پشتی دو ڕۆژا بۆ جڤینا عەقەبێ چێبوو لە ئوردنێ ئەو جڤین ژی گەلەک خالێن سەرەکە تێ دەبوون نێزیکی بریارا ناونەتەوی ئا دو دو پێنجی و چار بوو یعنی کێمانی ژ بۆ هەیئەتەک حکوومەتەک ئینتیقالی چێ ببێ و ئەو حکوومەت ژی سەر دەستورێک باش کار بکە. بەڵێ. ئا تشتێک وەک شامێ پێک تێ یعنی ئەم نکارن وێ نێزیکی ڤان تەوەجهێ ناونەتەوی ژی و ئێ هەرێمی ژی ئەم نکارن نێزیکی بکەن بڕاستی. ئەv بەڵێ. یعنی یعنی هەیئەت تەحریر شامێ بەشێک ژ ئیدلبێ شامێ ئانا دەسلاتدار دکێ دەسلاتدارێ دکێ یعنی پرۆژێ وێنا نە ئەو پرۆژێ بۆ ک دبێژی حکوومەتێک دەمکی و سێ سال ژی دایی پێشیا خو حتا گو یعنی ئەو حکوومەتە ئەنتیقالی چێکێ چار سال حتا گ رئیس بێ هەلبژارتن ئەوانە گشت نە پرۆژێ ناونەتەوین و نە پرۆژێ هەرەمین بەڵێ. و حتا ئانا ژی ڕەنگەکی فەرمی بەشێن سووری یعنی ئەو بکار یعنی دعوت نەبوونێ سەر ڕوشتنەکێ سەر یعنی ڕوشتنەک نەتەوی گۆ کاربن چارەسەریکێ سووری پرۆژێ سووریە بەر بکوف دەرە حتانها نەرین یعنی نزیکی هەب نەبوونێ و نقاش و دیالۆگ سەر چێ نەبوویە. بەڵێ. بۆ ولۆژی ئەم یعنی ئەم مەسەلە هەلوەستێ ڕاستی ئەم هەلوەست ji بۆ پێشەڕۆژێ گرنگی یعنی ئانا سبێ گۆکشامێ یعنی گۆکشام مەسەلەن بێژ دەسلاتدار داواکێ بشینێ ڕاست یعنی ئەو وەک بێژ پیشاندا کوردی گۆگ هەلوەستا وێ یەک بەلگەها وێ سیاسی گۆگ یەک بێ نەرîna wê siyasî mafê Kurd yani bi çi rengî tê xwestin di Sûriyê de Sûriya pêşerojê gerek çawa bê nerîna Kurd bi temametî zelal bû û diyar bû ji bo yani ne tenê Şam ji bo kê bê yani ji bo eger şandek çê bibe Şamê xwestekek dawetek çê dawak çê bibe ji Baş. Kurda re û Kurd her bê belgeha xwe ev pêwîstiya wê vî rengî. بەڵێ بەڕێز وەلید جولی، لە ماوەی ڕابردوودا وەفدی باڵای هەسەدە و ئەنەکەسە کۆبوونەوە. تەنانەت وتەبێژی ئەنەکەسە وتی کۆبوونەوەکە زۆر ئەرێنی بووە، زۆر باش بووە و بڕیارە لە داهاتوودا کۆبوونەوەی دووەم ئەنجام بدرێت. پرسیارەکەم ئەوەیە بەم نزیکانە وەفدی هەردوولا کۆئەبنەوە یاخود ئەم کۆبوونەوانە تا چەند گرنگی ئەبێ بۆ یەکڕیزی کورد لە ڕۆژئاوا بۆ ئەوەی بە یەک پاکێج، بە یەک ڕەنگ و بە یەک دەنگ سەردانی دیمەشق بکەن؟ بەڵێ. یعنی niha civakê wan çêdibin bi rastî. Hevdîtin çêdibin. Yani em dizanin ku cara dawî beriya du roja. Yanî li li gel General Mezlûm civatek çêbû di yanî orta General Mezlûm û ENKSê çêbû wekî hat diyarkirin ku ew civat encamê erênî bû. Niha jî gotara meclisê yanî meclisa netewî gotarek erênî dide. Ew jî dibêjî divê yanî xeyara nêzîkaya me wek Kurd ji hev re xeyarek stratejî li cem e. Evaya gotinek yanî wek bê helwestek baş e we. Ji aliyê din tê ji xwe partiyên PNK'ê bi taybet van partiya berê helwesta xwe dane gotin em yanî hazir in gok em bê qeyd û bê şert em rûnên li ser maseyê gok em karibin tiştê gok xîlaf li ser çêbûyî em bigihîn hev. Niha yanî qonaxek gelkî mezin li gorî ku em rayedarê wan dibînin qonaxek baş derbas kirin yanî. Însiyatîfa Birêz Mezlûm a 2020 a Wek giyanê wek dizanin pê ew dibêjin dibê me belgeh a siyasî me xelas kirî yanî tenê tiştêk tê de hebû mesela got tenê rejîm di meselê de bû yanî helwesta wan ji rejîmê çi bû wê çaxê ana rejîm ne makarin bêna rahê jê lê tişkî din têxe şûnê di yanî lê belgeh wek belgeha siyasî Baş e. bi temametî wek yanî ewa wêna hazir li nav destê wan dê karin dewam bikin heta rengê lêvegera siyasî jî Ew jî qonaxek baş tê çêbûn yanî ew pirsgirêkê zêde nemane bi rastî. Belê. Ji milê din de yanî derfetê ku ana destê en kesê çêbûn bi rastî wextek gelkî pêwîst ji wê re jî yani. Niha îtîlaf û hey'a tefawut û vana giş yanî gorî tewecuha yanî Ehmed Şerî dibêje dibê ev giş neman dibê tekateka derbasî Şamê bibin. Ji bo wê jî yanî tu pêwîstiya îtîlafê jî nema. Ana heta ana helwesta باشە کاک کاک وەلید. یانی یانی حەتا ئارا کێمانی هەنکی یانی. بەڵێ کاک وەلید وەک ئاشکرایە ڕۆژانە وەفد و نوێنەری حکوومەتی وڵاتان سەردانی دیمەشق ئەکەن پرسیارەکەم ئەوەیە کورد لە کوێی ئەم هاوکێشەیە بە شێوەیەکی گشتی؟ یانی باوەریا min de di baweriya min de yanî ev ê ku serdan dikim temametî çavdêr in. Yanî ne ew rengê ku em bêjin fermiyetek navnetewî heyî, fermiyetek heremî heyî, wî rengî ku ew ê îtîrafê bikin bi Şamê heta ana. Yanî heta niha heyet ji ew ê derneketî, ji lîsta trolê derneketî di civaka navnetewî de û di a heremî de jî gelek dewleta de yanî hîna tê de di wê lîstê de. Ji bo wê yanî ev şandê ku derim temametî muraqebê dikin. Ji dervî wê na şandê bazirganî Yanî ew hene êk dixwazin wek tedî Sûriya ber bi avayê bidere, yanî ew gelek hin dixwazin yanî wek bê nigekî ji xwe re Sûriyê bibînin ji bo yanî şeraketa xwe di pêşeroja Sûriyê di avaya Sûriyê de karibin taybet dewletên heremî û heta ê Ewropî jî yanî Bale. vê vê meşhedê de. Bale. Ji bo wilo heta niha yanî ne bi wî rengê ku ka meselen tedî yanî wek îtîrafê bikin ya ew heta niha Ti helwestê wilo nehatin danîn lê tiştê ku heyî ev e. Ji bo Kurd, ji bo Kurd heta ana Kurd jî yanî bi wî rengê ku ke yanî ne wan ew dawet kirine ne Kurd dawet kirin û beşek ji beşê Kurdan jî nehatî dawet kirin. Ev ê ku çûne li wê deke Şamê rûniştin teka teka rûniştine ewana di baweriya min de xwe temsîl dikin yanî heta niha ti kutleyê siyasî jî temsîl nekirine. Rêxistinê civaka sivîl ji aliyê Kurdan derin Şamê. Ewana yanî ew karekî cudayî ji bo tewasilê civaka sivîl şamêr bikin ew jî wek bê nerînê xwe bikin yek. Ev vî warî de yî. Lê bi rengekî resmî heta niha yanî Kurd jî nehatin dawa kirin û rewşa Sûriyê Şamê bi xwe ne hazir e ji vê mesela dawa darî baweriya. بەڵێ کاک وەلید حکوومەتی ئیسرائیل لە چەندین بۆنەدا، لێپرسراوانی ئیدارەی واشنگتۆن، حکوومەتی فەڕەنسا و وڵاتانی زلهێز بە شێوەیەکی گشتی بەردەوام تەئکید لەوە ئەکەنەوە کە پێویستە کوردانی ڕۆژئاوا بپارێزرێن، کوردانی ڕۆژئاوا ڕۆڵی سەرەکیان هەبێت لە پرۆسەی داهاتووی سیاسی لە سووریادا. پرسیارەکەم ئەوەیە، پارت و لایەنە سیاسیەکانی ڕۆژئاوا تا چەند گەشبینن بەم جۆرە لێدوانانە؟ ئایا ئەمە ئەمانە تەنها لێدوانن یاخود چۆتە بواری جێبەجێکردنەوە یاخود ئەچێتە بواری جێبەجێکردنەوە، ئەمە تا چەند فشار ئەخاتە سەر دیمەشق، تا چەند فشار ئەخاتە سەر ئەنقەرە بۆ ئەوەی هێرش و دەستوەردانەکانی لە ڕۆژئاوا ڕابگیرێ یاخود سنوورێکی بۆ دابنرێ؟ بەڵێ. یعنی دوێ باوەریە دەنێ گۆ یعنی ئیسرائیل بخوا. Yanî dewletek tu pirsgirêkê wê bi Kurdan re bi rastî jî tune. Yanî ji dîroka xwe wek dewlet, wek Îsraîl û dîroka Kurdan û a civakî de jî bi rastî tu pirsgirêkê ew ê tune ne. Yanî heger yanî di demekê de yanî ya jî demna de belkî wek dewlet, wek civaka navnetew a here civakek wek dewletek heremî yanî belkî rolek wê nanî ne erênî hebû di wext nade yanî lê nebûyî rengê stratejîk bû yanî belkî di dan di xîlalê danûstendina de bû bi dewletê din re yanî wek bi Tirkiyê re belkî bi Îran re belkî yanî bi vî rengî hinkî yanî newak ji sicamê hebû di orta Îsraîl û van dewleta de ji bo qedayê siyasî nî heger tiştî muheded hebû. Ana yanî ew jî diyar dikin dibêjin divê Kurd yanî ew ê dibêjin dostê Yehûdiyanî ê xwezayî ne. Yanî ev mana xwezayî jî bi rastî mana kwîr e. Dîrokê yanî tevlî xwe dike dihêlik mero yanî bûye nerîna ku bêjin bêtir nêzîkî exlaqî yanî. Ji bo wê jî yanî Kurd munfetih in belkî yanî şanaz in ji bo vê mesela ku wek te dît damek Îsraîlî hebe tiştê ku li gor imkana wan bî yanî Kurda Negotî were ji bedêla me bi şer bikin yanî Kurd eskeriyên hazir in bi rastî yanî hêza Kurd xurt e eskeriyên ser wê erdê. Tiştê ku hebe diplomasiyên kêmaniya Kurda heyî yanî ew jî dibêjin Îsraîlî jî dibêjin divê em heta ji me bê em ê diplomasiyên piştgirtiya Kurda bikin û em jî wek Kurd hekşar a Kurdî be eger partiyên siyasî yê Kurdî be eger tevgera Kurdî bi temametî be yanî giş ji sîngek fire van yanî gotinên tesrîhatên erenî pê tîne. Ji aliyê din de yanî Fransa jî Fransa jî wek dewletek sereke bi rastî di derbarî şerê DAIŞ'ê taybet ji Kobanê û vir de yanî helwestek gelkî erenî dilîst yanî derbarî pirsgirêka Kurd û ala jî piştgirtîkê jêr dike û Amerîka jî xwe em dizanin yanî ev şeraketa ku bi tehalifê re li serê deh sala û vir de yanî hişt ku eleqetek siyasî xurt çêbibe û li ser erdnîgehekî xurt çêbibe. Ev giş yanî em bi wê nerînê lê dinerin, nerînek erênî ku من دوا پرسیارت ئاراستەکەم هەڵبەت کاتم نەماوە کاک وەلید ئەگەر بە کورتی وەڵامم بەیتەوە ببورە من کاتم نەماوە دوا پرسیارت ئاراستەکەم ڕووداو و پێشهاتەکانی سووریا کاریگەری چی ئەبێ بۆ سەر ناوچەکە؟ هەڵبەت ئێمە جەنگی لوبنانمان بینی، ئایا ئەو ڕووداوانەی سووریا کاریگەری ئەبێ بۆ سەر عێراق یاخود بۆ سەر وڵاتانی ناوچەکە؟ بۆچوونت لەو بارەیەوە ئەگەر بە کورتی پێم بڵێی سوپاس. یعنی بێگومان bandora Sûriyê got rewşa wê ne ne zelal be û ne aram be wê tesîrê bike yanî ne tenê li Iraqê wê bike wê li Urdunê bike wê li Îsraîlê bike wê li yanî heta belkî dûrî wê di umqê erebî jî belkî bandora xwe bike yanî dewletên ê Xelîc yanî eger Siûdiyê be Îmarat be Misir be niha Misir gelekî ew ê be yanî tirs nêzîkî vê mesela guhertinê ku Sûriyê çêdibe çimkî Yanî cemaetê ku Sûriyê di ana tên pêşdan cemaet nî wek bi radîkaliyetê tên naskirin. Ê Misir berê tecrîba wê na heyî vê meseleyê de yanî yanî hikûmeta a a beriya ana ku ew hikûm dikirin bi rastî berê Misirê bi aliyê helakê bikin. Ji bo wilo yanî Iraq jî eynê wê wê nirînê lê dinerî. Iraq jî ana ditirsê ku ew teyarê Sunî ê radîkalî Wek pêşkev li Sûriyê de bandora xwe ser wê jî bike. Çimkî navkokî di hundirê Iraqê de jî hene. Meselê Sunne û Şîa û vî rengî yanî. Ji bo wê yanî her dewletên navnetewî bi temametî gog aramî çênebe di Sûriyê de alî civakek ya jî em bêjin sîstemek bi aliyê ilmaniyetê de bi alî civaka sivîl de bi aliyê ku tedî ne nêzîk dûrî demokratiyetê bê, dûrî mafê jinê bê, dûrî nerîna azad bê, yani dûrî va mesela bê ku civak bi rengekî fermî tê de beşdar nebe, bi rastî me xeteriyê wê li ser van derdorê xwe giştî heye yani ji bo wilo jî yani nerînên civa hem dewletên navnetewî yani navdewletî û hem jî herêmî gelkî tekez dikin ser ku yani ka sîstema Sûriyê ku bi aliyê ku di û tekez dikin ser biryarên ê sereke di do do 54 باشە. و عەقەبێ ژی سەر تەکەز دکرێ. بەڵێ. بەڕێز وەلید جولی، لێکۆڵەر لە ناوەندی فڕات بۆ توێژینەوەی ستراتیژی، سوپاس کە لە قامیشلۆ لەگەڵمان بوویت.